Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. رسول الله من أثر السجود. الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق فجعل من دون ذلك فتحا. Hatım dergâh-ı rahmet, Ya Resulallah medet. Şaşmaki mecbiriyat ahireti, tahirin emri cinan u cenneti. Em ji işqa can dil ba xweş kelam, her dibêjin esselatu vesselam. Affeder günahı Allahu Allah, alemin padişahı Allahu Allah. Her dibêjin esselatu vesselam. أجمعين. عملكم وجعل لكل مشكل أصابنا. Bizi affedersin diye ellerimizi açıp huzuruna geldik. İslameti nebeki. Temeşriya kitaba Kur'an-ı Pîroz nebeki ya Rabbi. Em derdê me hemiya ew e, em pêxemberê xwe nas bikin, em pê riya pêxember biçin aleyhi salatu vesselam, em çiqa pêxember nas bikin, em ê ew xwe dînê xwe nas bikin, insanê pêxember nas neke, pê riya wî neçe, ew riya wî yê xelet bitin, aslan ne dünya jî û axireta wî jî yê ne rast bit û yê ne durust bitin. Vêca em vê dixwazîne ji hemî misilmana zarokên xwe wek çawa îro ev îsal bora pitir ser ku pêxember aleyhi salatu vesselam û gênca xorta em ê setkinîne ser vê meselê, vêca em dixwazîne her kes, her misilman zarokên xwe, gêncên xwe pêxember wa bidin naskirin. Pêxember eger heyata me de nebe, eger pêxember di mala me de nebe, emîn bin başka tiştên diye başka yekevin heyata me de. Başka tiştên diyên xirab yekevin di mala me de, hingê huzur neş me re dimînetin, neş zarokê me re dimîne û neş mala me re dimîne, neş toplumê re dimîne, neş her kesê re. Yani em çiqa xwe nêzîkî pêxember bikîn, em ew qa nêzîkî Xwedê bîn, em çiqa nêzîkî Xwedê bîn, riya me jî ew qa rast be, yê ew qa durust be, vêca Xwedê Teala mezin me ji ser riya pêxember aleyhi salatu vesselam neke. Îşev şeva salvegera wiladeta pêxember aleyhi salatu vesselam e. Me ji ber vê münasebetê mizgefta xwe de me mewlîd da, me gazî xelkê xwe kir. Xwedê xêra we mezin ke gelek cemaet, gelek insanên me hatin guhê xwe dan mewlîda pêxember aleyhi salatu vesselam. Me îşev bîranîna pêxember aleyhi salatu vesselam kir. Em çi hel hereketê xwe de, em kirin û gotinên xwe de gerek pêxember aleyhi salatu vesselam her daîm bînin bîra xwe. Gerek em heyata pêxemberê xwe ji xwe re bixin mîsal da em bikarîn hem axiretê de hem vê dinyayê de seadet û huzûrê peyda bikin. İsal ev roja Peyğamber aleyhi salatu vesselam teşrif dünyayê ki me û müftiliga Silopya gelek du, yani diyanet û İmam Xatîbê her duka gelek du çekir. Xwedê şo razî be, Xwedê Teala ve tiştê wele daim bikit, Xwedê şo hacî razî bide. Qîmeta ve şeva gerek mov hule bizanete, ev şevên hule gerek misilmana dünyayê alemê hemişka bixine fekdo da birleştirmiş ki hemişka. و شوه ولی مبارک نمین سازه خورن و خورنه و مو بخت حیات خود حیات پیغمبر مو که örnek و شخوره بده پیشا خو یعنی برهند هم و شوه ولی خود بیروزت که. Tamam mı ne?